Fuad Îbrahîm, endamê Xwecihiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ye. Gelek caran rastî girtin û revandinê ji aliyê çekdarên PYD û rejîma Be'sa Sûriyê ve hatiye. Cara herî dawî jî di 24 ê Adara îsal de ji aliyê çekdarên PYD baskê pkk li Sûriyê hatiye revandin, ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Fuad Îbrahîm di dawiya salên heştiyê de tevlî Tevgera Azadîxwaza Kurdî li Sûriyê bû. Piştre bû endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Azadiya Kurdî li Sûriyê. Îbrahîm ji kesên pêşîn bû yê ku tevlî xwepêşandanên li dijî rejîma Esed yên li devera Dêrika Rojavayê Kurdistanê di destpêka şoreşa Sûriyê de bû. Piştre bû endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê piştî damezrandina ENKS'ê. Îbrahîm weko endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê hat hilbijartin, di dema damezrandina Desteya Kurdî ya Bilind de weko encam ji rêkeftina Duhokê di navbera ENKS'ê û Tevdemê de berêz Fuad Îbrahîm weko endamê wê desteyê hat hilbijartin. Di duwê heyva dehan sala 2016 an de çekdarên PYD Fuad Îbrahîm revandin. Ji ber beşdariya wî di xwenîşandanekê de, piştre di hevdehê heyva dehan heman salê de ew serbest berdan. Di wê demê de gef lê xwarin bi kuştinê eger dev ji karê siyasî bernede. Lê Fuad ji bîr û baweriyê xwe venegeriya û karê xwe yê siyasî berdewam kir ta di 24 ê heyva siyan de ji vê salê ji aliyê çekdarên PYD ve li Dêrikê hat revandin. Ew jî dema kovetgeriya mala xwe li gundê Şekirxaç ji wê demê ta niha çarenivîsa wî nediyar e û PYD mikur nayê ku Fuad li cem wê girtiye. Fuad Îbrahîm di salê xwe yê çilî de ye. Xêzandar e, bavê heşt zaroka ye, sê kur û pênc keç e. Li gel hevjîn û dayik û zarokên xwe li gundê Şekirxaç dima û ji dema revandina wî rewşa zarokên Fuad gelekî xirab e û ew li gel dayika xwe li gundê Şekirxaç ê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Ji dera debara jiyana wan tenê dahatê bexçeyê wan e ku ew yek jî debara jiyana wan nake û kêmtirîn pêwistiyên jiyanê ji wan re dabîn nake. Nalîn Hesen, Ark.